Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Ev qederek bi menaber da bi xwendina memozînê. Sebebek hinek mijûlayê me hebîn. İnşallah em ê were xilas bikin xwendina wê. Ji vir û pê de jî em ê dewam bikin ka heta em bigihin dawiyê. Zaten em hêdî hêdî ber dawiya wê tên. Mîr misada zînê da, misada xweha xwe da, guhere ji xwe re bîne û min aza kir û ji xwe re ji hepsê derêxe û bîne ew ê înşallah mirada we bi cih bîne. Mîr û digel sitî û perîsteyê xwe hemû hatine ber derê zîndanê bi qene me hemû ji xwe re bînin ev guftûgoyê hene di zîndanê de dewam dikin. Zîn hat û werê we ji pêş ve bû hewale Bedrê ku veda ji ber hew xewal hale Zîn hat pêş ve sekinî. Bedra ku pêş xwe rakir yanî ew bi Bedrê wextê vêca ew seroka ser serê xwe rakir. Burqe ku veda ji ber cemalê xurşîdî nima digel hîlalê. Wextê ew perde ser çavê xwe rakir xurşîdî nima digel hîlalê yanî eniya wê ku tav e û hîlalên wê jî em bêjîn birhên wê ne. Numa yanî derketin ji derve. Zînê weha gote wî bedîhî. Zînê vêca rabî ser xwe açiq açiq ev jê re got. Eşkere eşkere bedaheten jê re got. Got çi? Got qum ya ceseden nefextu fîhî. Got rebe ey cesedo min pif kir te. Di vê dê de telmîhek heye em wê venaçin. Got ya cesedo rebe ser xwe wek Hazretî Îsa Ez pir dikim te reva ser xwe rih min rih berda ser te yanî. Şewqa xeberê devê şepalê berbûye serê dûyê şemalê. Şewqa xeberdana devê wê şepala nazenîn ku zîn e berbûye serê dûyên şemalê. Ser vêca dûyê şemalê em bêjîn wê spehîtaya dû ku li ser agirî dikevit bî bî ruhnî wî dûyî qebez ji şewqê re girt ewî dûyî vêca ji şewqê re ji wê ji wê şewqê ji xwe re hinek ruhnayî jê girt qendîlê qebez qebez ku dagirt Qendîla qefesa singa mem jî wextê vica ruh tekrar hat ser, qebes ku dagirt yanî tekrar ruh bi ser de hat, manî me wek miriya razayî bî. Ew xilwetê di îtîkafê Ew xilwetiyê di îtîkafê rabû ve bi niyeta tewafê. Ew xilwetî e ku ketî di xilwetê de bi niyeta tewafê ketî di xilwetê de yanî kenehu îtîkafê de rabû ser xwe veca tewaf bikit. Rabû çi tewaf kir? Ewel evî kir bi sidqî derdem. Ewel bi rastî rabî ser xwe hema derdem filhal yanî cih de tecdîdê wudû bi avê zemzem. Ewilê bi ava zemzemê rabî ser xwe dest şûşt. Westa li musalla û meqamê çû musalla cihê nimêjê çû cihê meqamê Îbrahîm. Wî cebhe gihande îstîlamê, cebha xwe gihand îstîlama tawafa beytê. Yanî di vê de de xanî hinek îstîare çêdike. Em wê venaçîn. Tewfeyek dû kirin li dûrê beytê, tawafek di dû li dûra beytê zivirîn, perwane ê per gihande zeytê, perwane ev pelpelîstanek Perê xwe serê çengê xwe giha zeytê yanî eşqa mem giha zeyt ku zîne giha zeytê. Gava wekû per li wê disotin weca wextê perê perê wî sot manî me perê perpelîstan ki bigihê agirî ve şewitit. Wan çendî kelamî pêk ve gotin. Ew Zîn û Mem çend tiştewalî êydû re kirin, çend axaftinek digel hev kirin. Perwane'ê got tu xweş delîlî, Şem'ê wehe got tu xweş xelîlî. Perwanê got wela tu xweş delîlî. Yanî perwane mana mem e. Got Zînê tu xweş delîlî. Yanî tu xweş rêberî. Evê jî gotê tu xweş xelîlî, tu xweş dostî, tu xweş hevalî. Perwane ê got, perwane got yanî Memê got tu rehnumayî, tu rê nîşan min dikî. Şem'ê wehe got, Findê jî holê got ku Zîne tu can fezayî, tu can didî min ro, tu ruh tînî ser min ro. Perwane ê got tu dil firûzî, Şem'ê wehe got tu sîne sozî. Perwane ê got tu dilê min ro sax dikî, Şem'ê jî got tu dil newazî yanî tu dil tu tu sîne sozî, tu singa min ro dişewitî, şewitînî. Perwane ê got tu çare sazî, Şem'ê wehe got tu dil newazî. Perwane ê got ku meme got tu çare sazî, tu çarê ji min re dibînî, ez mirî bî me ve te ez sax kirim. Vêca wê findê got, wê Şem'ê got tu dil newazî. Perwane ê got tu padîşah î, Perwane ê got tu padîşaha min î, Şem'ê we e got tu qiblegah î, Şem'ê jî rabî ser xwe got tu qibla min î, ez berê xwe didim te. Perwane ê got tu hûrê zat î, Perwane ê got tu hûra zat î, Şem'ê we he got tu nûrê zat î, Evê jî got na wele tu nûrha zatê îlahî. Wan teşnelebê dibê tekellif, wan soxîte'ê dibê teserruf. Wan teşneleba ew ê ku tiyê hev bûn, bi hevdu têhnê hevdu bîn, bê tekellif û wan soxîte dibê teserruf, ew ên ku dişewitî ser bi xatirê hevdu, ev renge dikirin bi peyva sohbet, lêk ereb dikirin kemalê ulfet, bi vî şeklî sohbeta xwe dewam kirin, ulfet wek dora birin û anîn. Vica dayîn û sitî û ew perestar, ew pîrekên ku pê re hatî dayîn û sitî û perestar, ew bendî û hepsî û giriftar, ewê ku di hepsê de destgirêdayî di hepsê de giriftar in, sergermî bûyîn bi guftûgûyê, sermestî bûyîn ji bêhn û bûyê, yanî bêjin serê we germ bî ji vê guftûgûya navbeyna we de çi tu têt û serê we sermest bî bêhna vê bêhna xweşa ji her du katê bêhna eşq û evîna heqîqî. Wan gote Memê ku ey cegerxûn, ewa Rabî Saxa got Memê ey cigerxûn em hatine da nebî tu mecnûn em hatine diqire tu dîn nebî rabe ser xwe. Zîn bû sebebê cinûniya te, mîr bû sebebê zebûniya te, mîr bî zînê tu dîn kirî û mîr jî rebî tu xistî hefsê de. Ê mîr bû bû bi te re xudan terehum, zîn hat û digel te kir tekelum. Ê zîn te mîr te hat merhemetê û eve zîn jî hat te re tekelumê dikir reve ser xwe. Ger teşne î ev he abê heywan. Werxeste î hate ser te Luqman. Eger tu têhnî ev ava heyatê. Eger tu nexweş î ev ji te re Luqman Hekîm. Mecnûnî xwe hate ba te Leyla. Eger tu mecnûnî ev e Leyla a te hat cem te. Ger wamiqî ha ji bo te Ezra. Eger tu wamiqî ev e Ezra a te hat cem te. Ezra û Ev aşq û meşûq ev in. Ger bulbulî gul ji bo te hadir. Eger tu bilbilî ev e gula te hazir bî hat cem te. Neyloferî mihrî bûye te nazir. Eger tu nîloferî berê xwe bidî rojê ev e roja te hatiye cem te bûye nazir. Perwane î şem'î wî ey Îsa. Wer mujde î hate ser te Îsa. Eger tu perwane yî yanî tu perpelîstakî ev e finda finda te hat dûra vê findê bizivire. Eger tu mirî eves hat Îsa, Îsa hat te sax bikir. Dîwane mebe bi vê hewayê, bîgane mebe tu aşînayê. Dîwane nebe, xwe dîn neke bi vê hewa ahenê, bîgane mebe ji vê aşînayê, yanî xwe nede alîkê. Hûra ku te can û dil di dest bû, zîna ku te daîma hewes bû, ew hûra can û dilê te di destê wê de, ew zîna tu pê re hewes, çawa te divê wiha te ba te. Te çawa divê ev hat cem te, dinyaya fenaya hate ba te, ev dinya fena û ev hat cem te, heta carekê dî em bigihên hevdu, bimînin xêr û xweşiyê de.